Navê min Arêvîk, Arêvîk Şukurî Mînas. Ê ez Ermenî me, mêrê min Qisoranî, jêr dimê Qisoranî. Ew jî ê goliyê ne, ê fermanê ne. Mala xesûrê min jî ê fermanê, malê wan çûne, milkê wan çûne. Ew jî wilo hatine Dirbêsî, reviyane Dirbêsî. Erme Mesîhî Tirkiyê sê ribê wan, sê rib ribek li wir mal Tirkiyê ma. Ketin Dêrikê û Qamîşlê û Amûdê û Derbesiyê û Serê Kaniyê û Kobaniyê û Helebê. Giş wanî rê bi rê ketin van dera. Kalkê min wilo nan dixwar li cem rûnişt. Kalo hûn ji ku bûn, kalo we çi dikir, kalo çi rûn hate vê de wilo min cê pirs kir ez wilo çîk bûm. Ji min re digot. Digot em bûn ferman û em reviyan û em wilo bûn û em wilo bûn û li me xistin û û apekî min birin çûn fermanê birin çûn qeflê. Hîna heta niha em dê belkî ew sax e. Bes wele çekê wî şandibû ji mala kalkê min re û heta niha apê min heta mir lê digeriya. Digot bes ez bibînim. Belkî yanî nemirî hîna. Heta bi apê min mir, emrê wî bi 86 sal, belkî bû 90 sal jî. Û lê digeriya. Bira xwezka niha birê min sax bûya. Defterek a wilo tijeyî çiqas Ermenî hatin kuştin. Milyonek û 500,000 Ermenî hatine kuştin. Û 500 Ermenî, 500 biçûk û mezin, 500 ji Ereba bera bûyî. Kurmanc û Ereba ji xwe re birine, 500 heb. Û milyon û nîvek hatine kuştin. Ev Ermenî tenê ha. Ê Siryan jî pir kuştin. Em li aliyê Qamîşlê bûn careke em li ber kinîsekê bûne zilawikê xwe. Yekî ji min got, got gundek hebû, got 12 metran tê de bûn. 12 metran. Got ew metranana gişt anîn devê kenîsê serê wan wilo berjêr dan û nigê wan eliqandin li jor kuştin. Du zarokê biçûk ê xwendinê kuştin. Li ba gundekî bûn jêr digotin Golî. Go go şebê wan giş ketin qeba kenîsê. Ketibûn qeba kenîsê ku ar berra da wan. Ar berra danê kê û 25 îsan ji nav wî arî û ji wan nav wan meyta derketibûn. 25 îsan. Wana ca giş wan kirî. Osmanî kirî. Dewleta Osmanî bû. Wan ne hîn li me dixînin. Hîn li vê derê li Sûriyê dixînin carna Tirkî. Niha îca qulivîn ser Ermeniya. Û hîna li vir jî wan ne serê kaniyê ne silam kirine. Rasilayn. Wan ne wan silam kirî Rasilayn. Wer xelk feqîr kirin, wer xelk malê xelkê birin. Belkî 20 gundê Aşoriya hene tije bûne giş kurmancê me ne ketinêkî. Kurmanc giş feqîr in. Hatin vê derê ber maûnê ne. Maûnê stilam dikin û îş didin. Erdogan car di qetla Ermeniya dixwaze, car di erdê wan keve wan bo car di nehîl, keskî ji wan nehêle. Qetla wan dixwaze car di. Ez ê îşela Xwedê nehêle û îşela ez qetla wî dixwazim. Tiştê me kirî, tiştê îcar belişî bi Ermeniya li wê derê. Çi dixwazim jê dibên tu îşallah bi reîs bî. Xwedê lêxînî îşallah. Îşallah wê qetlek wî jî were wê wî jî. Ez Salih Ismaîl Xelif. Ji malbatek Ermenî me. Wek dibê em jî mişetetin, hemecirîn. Di sala 913 913 bavê me ji Ermeniya hecirî. Wê çaxê Tirk Tirk rabûn wan Tirk fermana wan rakirin û hatin Sûrî. Li Sûrî xwe li malbatê Kurda û Ereba girtin heçêkê ji wir hatin. Gelek tadel wan hatin. Hatin taban wexta hatin yani heta diyaneta wan Filekî bû, file bûn. Wexta ketin nav miletê bisilman vê derê mecbûr bûn ku bibin bisilman. Yanî wek bavê min, wek ê din ev ê heçê Ermeniyê ke hatin gelek ji wan. Bûm Silman, ê ma bi zîde bû bi zîdî, ê ma filar man file. Wek dibêjê tadel wan hat len wek sêwiya rabûn, di nav malbatê elimê de wek sêwiya rabûn. Ne eno tu dibêjê ne midelel bûn, bav û dê tune bû, gelek ji wan bav û dê tune bûn. Ê bavî jî hebû newêribû xwe gotiba bila yê min e. Yanî xwe xwe li elimê girtin. Rabûn nav nav miletê misilmanî di li vê derê wek çi rêber bûn kar dikirin, kar karê van mala dikirin. Karê wan dikirin heta ku bes nan didan wan ku wan xwedî dikirin. Vî hawê heta ku hevkî mezin bûn, bi ser ketin, her kes ji xwe re rabû wek dibêjê xwe girt ê ji xwe re cotek çêkir, ê ji xwe re eflehetek kir, ê ji xwe re karekî vir di vir dikir heta ku wek dibê zewicîn, zarokan çêbûn, em xilfeta wan in. Em wexta em rabûn em çêbûn yanî em zanin em ermenî ne û bavê me dibê em ermenî ne û em layê filan kes in em ji filan derê hatine û fermanê wilo kirişme fermanê wek tirkî me hicirandin wan bi ramedan û bav û kalê me kuştin li wê derê em jî yanî me ji bîra nekiriye em man em man ser vê hawî em jî ji bîra nakin vê tehdê û vê tiştê ku bi serê wan hatiye. Me xwest ku wek dibêjin em şopa wan yanî pê kirin û em jî qebûl nakin vê tiştî û bi nisbe şoreşa Ermînya re Ermînya ji wexta istiqlala xwe stend di 1990 zendiyê ji Rûsya wê çaxê Rûsya qeweta xwe jê kişand. Ma zîf ma. Wexta zîf ma Azerbaycan Karabax ketiye orta Azerbaycan û ketiye orta Ermînya. Miletekî ji Azerbaycanî tê de ne Musulman in û ê pir Ermenî ne tê de ne. Wexta ku di Azerbaycan dît ku nû Rûsya xwe kişand û Ermînya zîf bû rabû qeweta xwe kişand û hat şer bi Ermînya dikir dixwest Karabax ji wan bistîne. Ê evana jî qebûl nekirin tevî ku Ermeniyê me gelek li wê derê qebûl nekirin daketin daketin şer û qebûl nekirin û bar şer kirin û heta niha jî heta roja îro yanî şer heye Tirkî dît wexta dît ku Azerbaycan nikare bi ser keve û zeîf bû rabû çilo kir qewetek ji vir ev ê Sûrî Ew eskerê ku li Sûrî bûn li vê derê di bin destê wê de bûn, şandin wê derê bi hezara ji bona ku alî Azerbaycan bikin, Ermînya ji me bistînin. Yanî nefsa fermana berê li Ermînya vê şilo rakir, dixwaze îro nefsa şî ew nefsa vê fermanê li Ermînya li Azerbaycan rake li Karabax. Bes înşallah ev tişteya çênabe, qeweta me xurt e û em na em qebûl nakin û ke em mileteke Ermenî înşallah em ê bisekinin. Em ebeden qebûl nakin vê tiştî. Ermînya dewleta me ke Ermenî yanî giha çî em karin zarokên xwe bişînin em herin em bi Ermînya bisekin şerekî bi bazîyan bikin em qebûl nakin ev tişta bibe û em pişta Tirka bişkînin û em qebûl nakin û Erdogan vî tiştî dike û em ebeden qebûl nakin. Û miletê Ermînya miletekî baş e, muteqef û waî ye. Xwedî kar e, xwedî fikr e. Yanî tim bi ser dikeve yanî ne nû. Ez silava li wê miletê kamil dikim dibêjim bera ber xwe bidin û bera xurt bin û em pişta wan em ke Ermeniyê ê ne Sûriya bi tenê di cemîê dewletê Ermeniyê dewletê ecnebî de wele Sûrî de wele Erebî de giştik diêşin bi ser wan ve û giştik dixwazin ku ew bi ser kevin. Û em giş pişta wan wexta ki tadel wan bê em ê giştik herin em ê misaedê wan bikin em ê wan bisekinin. Û em dev ji wan naqirin. Em qebûl nakin ku nû tadel wan bê û em dixwazin înşallah bi ser kevin û xwe xur bera xur bikin û bera bi sebir bin û vayê wek em li vir bi sebir û bi qewetê û bi qeweta hevala em li vir bi ser ketin înşallah ew ê jî bi ser kevin.